Di naveroka bernamên abûr yên berî niha de me behs li sekterê eqarî li Başûrê Kurdistanê kiriye. Bi taybet van qonaxên dawiyê ku bandorên erênî û nerênî bi êkserî û neêkserî li ser bazarê eqaratan li Kurdistanê dirust kiribû. Xanûber li beriya daiş digel hatina daiş û pêşbîniya çûna daiş wê çi bi ser bazarê xanûberan de bihîne di rêya bihayên wan de yan di rêya dirustkirin û avakirina wan de. Ji parçeyên erdî, balaxane, embar û heta erdên bi misatehe û hin cûrên din yên projan ku akincîbûn li ser dihatine kirin. Di wan bernamên raborî yên abûr de me bi aboriyane êkser çûyne nava bazarî bi gotinên şareza û bisporên aborî me şîkar kirin. A niha di vê qonaxê de em ê behsa qonaxa duê ji pêkhata sekterê xanûberan li Başûrê Kurdistanê bikeyn. Beriya daiş, digel hatina daiş û piştî çûna daiş beşê duduhem ji sekterê xanûberan di dirustkirina kiriya xanûan de û kirêçiyan di maf û pêgîriyên wan de em ê di vî bernameyê de şîkar bikin. Dûr ji gotinên şareza û bisporan û dîtinên zanistî em ê ketwarane biçine nava bazarî, xanûberan, ji zar devê kesê bispor û şareza di ketwarê bazarê kirêçiyan de em ê rewşa kirêyan şîkar bikin. Ji ber vê yekê me ji senterê paytexta Kurdistanê ji Hewlêrê rêyeke dirêj girte ber. Me qesta navenda bajarê Duhokê kir, ji ber ku ji hemû bajarên din yên Başûrê Kurdistanê zêdetir hejmara awareyan lê ye ji derveyî bajarî hatine û hejmara kirêçiyan bi hejmarên gelekên mezin ji rêjeyên sedî zêde kiriye. Em gehiştin nava bazarê Duhokê, me hevkêşa xwe vekir. Me pirsî li destpêkê çi tax û çînek ji xelkê Xomalî yê Başûrê Kurdistanê yan ji biyanî û awareyan zêdetir bi pêkhateya xwe ya karî jî ve texa kirêçiyan anku çîna kirêçiyan li vî bajarî pêk tînît û çawan rewşa wan hatiye parastin. Wekî te ve hinê wekî dibêjin her hikûmetekê yasayên xwe yê teyîn. Ya hey yasayên kirêdariyê yanî qanûn îcar Ew şêtin îcarê diyar biketin û tehdîd biket hikûmet ku zetir nebîtin. Yanî çend kêm bîtin ew kirêya henê di berjewenda kirêkar û hejarî û paleyê kirêdarî de ye. Û eger yasa jî ki vî rengî bête cêbecêkirin wê gavê dê di berjewenda xelkê hejar de bît. Lê eger ew yasa qanûn îcar bi her kesekê bi keyfa xwe bîtin çi pê nevêt xudanê milkî jî ki xudan berjewend e dê bi keyfa xwe Kirêya xwe kêm ket û zêde ket û vegirîtin. Li vê hindê daxwaza me ew e ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ew yasayên heyn duristahî cêbecê biketin, taybet yasaya berhemhênerê ya îstîsmarê. Yanî tenê em bînîn ev rêka henê ye ku kirêdariya ji kirêya qurtal biketin. Bes qanûna îstîsmarê jî yanî ne ser milêt xelkekê hejar bîtin. Wekî berî nûke çend proje Berhênerê hatîne diristkirin, belê here berê xwe bide mayne bi nîvero. Ew parê vî hejarî hey kiriye wan şiqa jî da û nûke şiqe jî mane bi nîvero û îdê va henê guneh ya kî ye? Guneh ya wê çendê ye ku ew qanûna îstîsmarê dirist e. Eger texa herî hejar li Başûrê Kurdistanê kirêçî bin, erê mafên wan çi ne? Çawa nehatine parastin ji ber ku giringtirîn û serekîtirîn pêdiviya jiyanê piştî dabînkirina rewşa ewlehiyê, dabînkirina cihê jiyanê ye bo her kesekî. Heta ku bişêt jiyara xwe berdewam ket jiyana xwe berdewamiyê pê bidet. Pêgehê aborî li navenda cihên nîştecêbûnê dihêne geşepêdan û geşe pê dihête kirin. Erê mafên kirêdarî çi ne û rolê hikûmetê di parastina mafê wî de li çi ast bûye? Bi gotinên wan kesên di ketwarane de li rewşa kirêçî agehdar in. Kirêdarî heqekê hey li ser xudanê xanî, xudanê xanî jî heqekê hey dîsa herêkê mafê xwe xas hey û hikûmetê jî heqekê dî hey yê giştî yê am dibêjinê heq el am ew yê her kesekê çût xaniyekî ve wek kirêdar wekî. Kirêçî pêdiviyê kiriya xwe bidet û xudanê xanî jî her wisa mafê hey kiriya xwe werbigirît. Bes heta hedekî ne rabîtin çawa gomtila ku berek bê bikevin ema kiriya xwe zêde kin. Dizde heta nûke hîç ku dibêjin parçe erd ser van xudanê pîşeya nehatîne dabeşkirin ku û hikûmet harîkariya biketin bi xwe ve biketin der bin kiriya derkevin. Yan jî hîç meşrûekê îstîsmarî nehatiye çêkirin bêjit ev proje bo kirêkara ev kirêkarê ku dest kurt bişên bi xwe bikirin qistê xwe biden bin kirê derkevin yan jî kirêçî dê bête şûlê kêm bî karê kêm bî ev henê pê çênabît hetî mala vê heyvê heyveka tirê kirê xwe bidet demîn te ber rehma xudan xudanê xanî gelek min rêz û îhtiram jî heye bo hemî xudanê di milka yanî hindek çênabît mirov hemiya xirab dete diyarkirin. Hindekê tên xudan rehm û dê bêne xwe lê fireken an jî dê bo în nexwarê. Bes bara pitir jî yê tên dibêjin an kirêyan bîne an derkeve. Ve bara pitir gazinde me tên ku ji ber nebûna dana kirê. Hinde heq têne xwarin bes em neşên bêjîn yanî sadê sad. Ne. Vê gavê kirêçî kirêçî ew ê pê çênabîtin xwe bi xwe parçeka erdî peyda ket. An jî êkeka kincîbûnê hebît. An jî parek bin destê hebîtin parek bin destê hebîtin bi xwe xaniyekî pê ava ket. Lewê bûye kirêdar. Li vêrê lazim çavê xudanê xanî lê bîtin. Her minasebeka hatiya bilindbûna sîkê, nizimbûna sîkê. Her tiştek bî çavê kirêdarî lê bît. Û hikûmet bil miqabil ngê tesîlata bo biket. Min ewilî pê îşaret pê da ku hinde erda bidete van kirêdara bi xwe şên û qerdekî bidenê wekî berî DAIŞ bêtin ev terorist e. Qerdekî bidetê bi xwe şêt pê ava biketin ku şêt şûyê kiriyê xilas bibît. Nexêr bo me wek kirêkaran sinûrê parêzgeha Duhokê heta nûke hîç projek nehatiye destnîşankirin. Bêjin ev proje taybet e bo kirêkara. Bila kirêkar bên bi xwe navê xwe binivîsin û ev henê bi xwe ev şiqe tibê dibûn. Heta nûke nehatiye kirin. Fedaxwaza me ew e çawa bo mamosta û bo endazyara û bo dadwera û bo tenê fermanbera hebîtin wesa hizrek li kirêkara jî bide kirin ku hinde şiqêt erzan û munasib û bêne diristkirin da bişên bin kirêya qurtal bin. Heta ku em zêdetir biçine nava ketwarê kirêçiyan li Başûrê Kurdistanê, ji pêgehên aborî û ji pêkhateyên aborî hejmar û rêjeyên jisadî zêdetir ji her belgeyek û şîkariyeke din baweriyê dirust diket li dev bikarberî. Ji ber vê yekê em hindek datayan ku ketine dest bernam û stafê abor ji hewa re aşkera kin. Li rêjeya kirêçiyan ji sedê li Başûrê Kurdistanê li dîv dawî amar ku li sala 2012 hatibû kirin, li bajarê Hewlêrê bi rêjeya 22 ji sedê kirêçî hatine tomarkirin. Li Silêmaniyê ji wê kemtir e 20 ji sedê. Ji bajarê Duhokê ji ber ku rêjeya akincbûnên xomalî anku xelkê erdê bajarê Duhokê kêmtir e ji Hewlêr û Silêmaniyê bi rêjeya 20 ji sedê ji xelkê wê kirêçî ne. Anku bi sercemê giştî li Herêma Kurdistanê 21 ji sedê rêjeya xelkê Kurdistanê weke xêzan ku pêdivî bi xanûyan û yekeyên nîştecêbûnê hebin kirêçî ne û di nava kirêyan de akincî bûne. Li hemberî vê yekê dibe di mêşkê me de niha em vê yekê bipirsin, Eger 21 ji sedê ji xêzanên Başûrê Kurdistanê kirêçî bin, erê hejmara xanûyan li vî welatî bi çendê dihête mezindekirin û heta salên dahatî wê ber bi kî ve biçe? Ji ber vê yekê em ê ji sala 2013 an heta 2018 an hejmara xanûyan berawird bikin û bizanin li dîv datayan wê ber bi kî ve biçe. Li sala 2013 an hejmara yekeyên nîştecêbûn bi giştî li Başûrê Kurdistanê hatibine tomarkirin, digehiştin milyonek û 209,062 yekeyên akincîbûnê. Li sala 2014 ev hejmare zêde bû, gehiştin milyonek û 240,374 yekeyên nîştecêbûnê. Ev hejmare bi erênî man di gel hatina DAIŞ'ê jî, lê hejmara wan û hêla wan ber bi keskatiyê û serbûnê her berdewam mezinde kir. Heta li sala 2018 dihête pêşbînîkirin ku hejmara xaniyan. bigehe milyonek û 367,957 xanûan li Başûrê Kurdistanê ku di gel vê yekê bi rêja 21 ji sedê ji xêzanên Başûrê Kurdistanê niha kirêçî ne. Çi pê nevêt? Ma ke te xwe pisyare kir erd û teleb. Wextê ev aware hatîn û mafê wê dabîn kirî bû li kempa hemiya. Belkî gelek erzaqê xwe li kempa jî wergirt û dihatine vêrê bi xwe nûke jî. Yê di van şiqa û va xaniya hemiya ve. Li vêrê wextê ev e pitirê bide te xudanê milkî. Çi pê nevê dê heceta li kirêdarê me kirêçiyê me helêxî dê bêjte an bû min zêde ke an derkeve. Ev e yê dibûyn. Û dîsan hindek xudan milk jî yê tebûyn. Heqet rehma pê birî kirêya îne xarê. Fe em daxwazê dikeyn ji xudanê milka jî ne hikûmetê jî bi tenê bi xatira vê heyva Remezana pîroz dilovaniyê bi kirêçiya ben çiko kirêçî kesanên hejar û destkurt in. Bawer bike min xaniyek hebû min bi xwe dabû bi kirê 250 a wextê DAIŞ hatîn şol nema çi tişt nema min bû îna xwarê min kirine 200 piştîngê min kirine 150. Her neşiya bi dete min binê bû kiriya 100,000 û bi du bi heqê xwe dertêxî. Û heke sibeyê DAIŞ'a tişta nema? Heke bi DAIŞ'e nema îhtîmala hey hema belaş yanî xanî namîne. Hema çê bit xanî di alemê dimîne betal. Piştî me hejmara kirêçiyan li Başûrê Kurdistanê digel hejmara xanûyan berawird kirî, divê em bizanin ka hejmara herî zêde ya van kirêçiyan bi rêjeyên ji sedî bo awareyan dikevin yan bo xelkê Başûrê Kurdistanê di nava bajar û bajarokên wê de. Ku nimûne me li bajarê Duhokê hevkêşa xwe vekiriye. Nêzî 50 bi 50 ji sedê aware digel xelkê bajarî dihêne berawirdkirin. Erê, zêdetir ya hatina van awaran bandora wê li ser xelkî kiriye, weke kirêdar û kirêçî yan jî ne. Û divêt ji vê serborê hikûmet waneyan wergirît heta ku li qonaxên bêt yan li rîdanên bêt yên wisa, Baştir reftara zanistî digel da bihête kirin heta ku li pêgehê aborî yê Başûrê Kurdistanê nehête dan û mifayên mezintir bo kirêçî û kirêdaran jî di qonax û rewşên wekû yên niha yên awaran da bihêne wergirtin yan jî ne. Dê bêguman hikmet sebeb e. Heke hat û çû careke dê ev rêdane dubare bîte ve vêt hikmet. Bizanî dê çi ketin û heta ku bişêtin vê şebê xwe razî ketin xas bo kirêdara û bo feqîra û pizarata gencê teyn vî gavkê li dihokê bê şolin tixericin yanî bo çî sebeb kê sebeb zivirî bo hikmetê hatina penabera bi Kurdistanê tiştekê normal e bira bihewînin bes bila rêkê nedenê bên şolê min bikin bên xanî şîna min îcar kin mişkile li vêrê ye. Nisbet Wek ku bêjin em ê tsîkê de, tsîka dihokê de bi nisbet îcara, îcar emû ma ev ê di vê gavê de îcara ve kî ne? Ev ê di îcara ve teqrîben îhtîmal e sedê du sê xelkê dihokê bin. Êkî kurê wî meselen cuda bî an êkî xanî xwe ava kir çûye şiqekê ve ma ne? Ev ê dirê xir xelkê meselen mîsilin û etrafê dimîsin û xeyrîha. Ma ne ye? Û kî ne hatîne di îcara ve ew in ew ê meselen îhtîmal e di zengîn bin wezî wayê baş bî di mîsil etrafê di mîsil hatîne û xwe xanî îcar kirîne di xaniya ve bin. Vê gavê ew di zivirîte ve ev ê feqîr û jar ne di îcara ve ew ê çawa bin xîveta. Ew di zivirîte ve ev şuqe dê bîne xalî yanî sada 80 dê xalî bin çi pê nevê te ve sada 80 dê xalî bin şuqe. Û xanî jî heger şuqek xalî nebî jî dê îcara wê gelek û geleka kêm bîtin. Îlla şuqeka yanî nadir meselen Şiqeka baş bît û di nav bajêrê de bît û ya nêzîkî sîkê bît ya nêzîkî xedematê, misteşfa, medrese ew îhtîmala tê teyn biçitib îcar bes çi îcara xwe kêm bes ev şiqê dî ekseriyetê mîne xalî. Xanî her wesa. Xanî jî heke nemîne xalî jî xanî dê gelek îcaret we erzan bin. Ev e tewequatê min in. Çimkî tu zanî bû çi evê dibe meselen îcara ve ew in evê ji mîsil hatîn ew îhtîmala dikandar e, xudanê xanî ye, meselen xudanê panzîxane ye, ew pareyê tên hatî xanî li vêrê îcar kirî bi du wereqane bi sêyane bi çara. Ew vê gavê mîsil dişte mîsil dişte ser xaniyê xwe di temîr ke dişte şolê xwe ke dişte xaniyê xwe ve dişte panzîxana xwe de şolî dişte dikana xwe ve ew namîn der vêrê. Evel ser vê dirkê. Bêguman berî DAIŞ'ê hema xaniyê te viya bû îhtîmal tu bi xwe doçiya tê ve û bi sereka guncayo. Ya bê minet. Îhtîmal te heke ev DAIŞ jî nat ba lê hat ba. Da xudanê xanî dahîviyê şteke tevkete xaniyê xwe ve fîsebîl xanî wî çilê neyêtin. Mezindekirina hejmara yekeyên nîştecîbûnê bi kirê li ser astê Herêma Kurdistanê di nêvbera sala 2012 heta 2018 an di bernamê abûr de em ê bi hejmar ji hewa re aşkera bikin. Hejmara kirêçiyan Li sala 2012 digihişt 195,083 kirêçiyan. Hejmarên êk li dîf êk bû dirêjaya salan ji 2012 heta 2018 berdewam ber bi serçûnê diçin û dihên pêşbînîkirin ku ev serkeftina hejmara kirêçiyan raneweste. Heta li sala 2018 dihê pêşbînîkirin ku hejmara kirêçiyan bigihe 226,661 kirêçiyan li Başûrê Kurdistanê ku cudahî di nêvbera sala 2018, 2012 bi hejmareke mezin dihête mezendekirin. A ku eger bi şêwazeke din, divê em bizanin ku mezindeya temam ya hejmara xanûyan ku bi kirê li ser astê Herêma Kurdistanê di sala 2013 heta 2018 de wê çawa were pêşbînîkirin. Li 2013 5135 tomar kirîne. Heta digehe sala 2016 ku di gopîtka xwe de bû 5351 hatibûne tomarkirin. Lê dihê pêşbînîkirin ji ber şerê DAIŞ û jinavçûna wan û bandora hatina wan li ser sekterê eqarî li Başûrê Kurdistanê bo sala 2018 hindek ji vî astî kêm bibît bi hejmara 5276 pête tomarkirin. Ev datayên fermî bûn ku li nav bernamê abor bi şîkarî hatine diyarkirin. Em li diketwarê xwe de weke bazarê eqarî berdewam in û geşta xwe me ranewestande. Me divê em bizanin piştî van datan hemiyan bi hejmar bi rêjeyên ji sedî di her sê qonaxên beriya DAIŞ, hatina DAIŞ, piştî jinavçûna DAIŞ, sekterê eqarî bi kirê û kirêçî û bazarên xwe ve çend ji sedê bandor li ser hatiye kirin, bi erênî yan bi nerênî û sedem çi bûne? Ya yekê, ku berî hatina DAIŞ'ê bo Iraqê û bo van Şerqel Ewsat hemiyê berbelav bûy, sîkame teqrîben ya wesat bû, normal bû. Piştî ew hatîn, kiriyet me ji sê wereqe bûne şeş wereqe. Yanî şên bîn bûne du qat. Piştî mana wan ev salek ev sala ve sala siyem daxil bûyn teqrîben ev sala eger înşallah Rabbil Alemîn de welê ke diwan şikênî tu bereşkestinin berev xilas bûn nemanin. Dê xilas bin înşallah heta 2018 namînin. Em şên bêjin ya normal bû ewilî piştî hingê 50 sade çû ser. Piştî vê gavê berev nemanin xelkek yê zivrin hende cihêt ku hatine kontrolkirin jêr îca pêşmerge ya Quwatê Iraqî sîh sadê neqleka dî ya jê vebûye ve. Ez qiyas dikim ke sîh sadê kirê û ev tişte hatine vê gavê cê vebûn. Ku heger mîsil hemî xilas bû li çi? Eger mîsil hemî xilas bû 50 sadê heta 60 sadê ez şêm bêjim dê pitir ev mexzene xalî bin, ev şiqe dê xalî bin, ev xaniye dê xalî bin. Dê dê salihê kê de bîtê kirêdarî kirêdarî de bîtin feqîr û jarî û. O wextê şerê mîsil dest pê kirî nîv sadê zêde bû. Min te hesab ke 30 40 sadê çû ser kiriya. Vê gavê 40 sadê hatî xwarê. Wextê şerê DAIŞ dest pê kirî xelk hemî hat manê heta medrese tijî bûn, camia tijî bûn, hikmetê got hema çi çi dirist e. Bes piştî hingê yanî teqrîben sîh sadê 40 sadê ji kiriyat hatîne xwarê. Mîsil rizgar bû emo ha tu va şiqa dibînî û va îmara dibînî Xwedê sedê 20 jî namînî dê xir xalî bin. Dê bite cihê mişk û mara. Ev şiqê tu dibînî xir dê xalî bin. Buhayê wa? Heke yek de te îcar jî îla min gote te manteqeka raqî bît. Vay şiqa 70 salê de xwarê. Îcara we 70 salê de xwarê. Û dê nîvek jî nîvek 70 salî jî dê xwe bîne xalî. Ne bes şiqa emo ev dikane, ev mexzene, ev îcare vêga ev vêga tu her dikaneka tu biçe her fer'ekê tu biçiyê 20 mexzene tê de. Ew mexzenê bîn te xalî. Îlla dikaneka ser şarî nebîtin, îcar biçît ew jî ew îcara wê ya erzan bît ya munasib bît. Ew wextê, wextê kirê giran bûyn, xelkek hatî, kî hatin bara pidra hatine wê rexê mîsilê wan dewrobera ha ku hatin daxilî me bûyn, xwe di ratibê wan thabit bûn ratib dane wan. Bo bo wek awaret hatine hesabkirin, me bi xwe dan kirin. Zerar gehande me xelkê me yê vêrê. Boçî? Eger êkê me vê gavê biba îcar, çawa îcar ser êkê dihate sepandin ew ê dihat. Dibêje îcara şiqê çar wereqet bûne pênc. Wê gavê ev çar wereqe pênc bû yê me jî welêt hat. Eger ew ew li vêrê neban yê me da da sê wereqa dan da du wereqa dan. Yanî wek moçe êk ê wanê berdewam e denê. Ya me moçe hate birîn wek me aboriyê me kêm bû nema. Yê wan her wekî xwe ye. Li vêrê li dîv pareyê dimînî. Din pare bo wan hat bo me pare neda. Ratibê wan sabit bûn yê me ne sabit bûn yê me nebûn. Li dawiya bernamê abor beriya em şîkariya xwe daxin û hevkêşa xwe bigirin divê em bizanin çi rêya çareseriyek ya baş heye heta ku em bikaribin xwe ji van serborên nebaş di aborê Kurdistanê de di jiyan û jiyara xelkî de bi gotinên wan xwe biparêzin û em divê rêgiriyê li kê bikin û çawan pêngavan ji bo çareserkirina van pirsgirêkan eger hebin em bihavêjin heta ku li pêgehê abora Kurdistanê bi erênî ne bi nerênî li ser rawestin û geşeyê pê bidin. Bê guman nisbet hatina DAIŞ'ê tesîr bes ya li feqîrî kirî ne li zengînî û xwedan emlaka kiriye. Çimku hatina DAIŞ bi xwe firse îstîxlal kir xwedanê de emlaka weko dikan, weko xanî her tiştekê dîtin. Yanî îcarê xwe du qat ser me zêde kirîn. Dikan bît yan jî xanî bît. Boçî? Çimku hege hat û çû ewan gotin me derkevin ji xanî em neşên derkevin xanî dest me nakevin. Sûriye, Tirkiye, Êzidiye hemî tayîne Duhokê rêjavan awera bara pitir Kurdistanê li Duhokê mewcûd in. Şol jî kêş me standî û xanî jî me standîn. Ca mî dikin hikmet çarekê bînît bo vê çendê. Evet bînte ser dera hikmetê. Mesela li berê Xwedê hikmet şêt çimkî hikmet selahiyatê te îmkaniyatê te sehke tê cerdekê biket ka mesela çend kirêdar hene. Ma ne weye? Ca çi bo şuqa çêke çi ev şuqê çêkirî bide te vê mesela erzan bide te vê. Ne ferz ket were eve bide te miqawilekî miqawilekî bifiroşî te bi keyfa xwe. Bi keyfa xwe firoşî bi ser hikmet ya erdî te de vî miqawilî û ya îmkaniyete detê û ya selahiyete detê û ya harîkariya wî diket da ew harîkariya şe'bî biket miletî biket. Mana bil'ekis ew bi ziddî ew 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 miqawil an ew mustesmir bi ziddî şe'bî ye. Çi pê nebit û hikmet ya de'ma wî diket. Mana weye hikmet ya de'ma wî diket ew ya bi ziddî bije bo çi? Hikmet ya erdî detê. Hikmet ya îmkaniyete detê. Hikmet ya îcazê detê. Erê ew bo çi harîkariya miletê xwe naket? Mana em divê divê bigehem. Mana were tu tu hezar mirova bikujî ku şexsek dê fayde ket. Ev xelet e. Mana ev ser çiye? Ser hindek hindek cihatan e, hindek mesuliyet me ne, mesela bere xwe de'ma va şexsat dikin û dikin ev xirab e. Ev vêt mirov harî miletê xwe biket, harî şexsê feqîr biket, harî bes ev e. Ev e vêt hikmet dîv çonekê dîv va biket, ev ê xwe şiqa. Vê gavê nîvek ev şiqê çêkirî nîvek saqitin. Ev şiqê çêkirî nîvek av tê têtin, nîvek tereftin, nîvek şikestîn. Ma ne dirist e. Nîveka mesedê dot atilin. Va çê nabîtin. Vê dîvçonek hebît, ev dîvçonek hebîtin, va tişta nehêlîtin. Ew ku te şiqe kirî, te divê tu şiqa te ye kamil bît. Ne şiqa te tu çiye tê, avê gavê em ê ji pê şiqekê tên havê he bal mistomî ji gel me. Av heme bûye germ. Kareba nîne. Kareba xelkî digirî. Bû. Eve vêt mustesmir nîne evê şiqek çêkirî vêt hikmet mihasiba wî biket. Ma ne dirist e. Çênabît hikmet. 500 mala 10000 mala bide te şexsekî ku dê fayde kedin. Mana ya emo. Çikî hikmet babê feqîr û jarî, hikmet selahiyetên, hikmet şêt şûl ket, mana. Fedaxwazê dikeyn ji hikûmeta Herêma Kurdistanê çareseriyekê li wez'ê van kirêçiya biketin. Ev jo çi bi rêkê dirustkirina şiqa, belê ne wek şiqê di mislet mirov keyfa xwe, nû kerebe xwe dê hindekê çêt yan villa û yan şiqa bi heşt neh deftera, deh deftera, îdî kirê kirêçî, kirêdarî eger heft heşt defter hebane me nedigotê kirêdar. Da çî dixwe xaniyekî li berûşkê cegî kirîtin daşe têve. Vîca li vêrê pêtiviye hikûmet dest pavêtê wekî cemîya an şiqa dirist ketin. Bila mecmûeka şiqa bo kirêkara bît, mecmûek bo pala bît, mecmûek bo mamosta bît, mecmûek bo cotyara bîtin û bi se'rê ku dibêjin pişên ku bi xwe bikirin û qisêt xwe biden. Vê çende henê em bînîn ev edê kirêçî kêm bibin.